Hacre Îse şêwekareke ciwan e ji bajarê Kobanî ye. Di jiyana xwe de girîngiya herî zêde dide xêzkirinê. Lê ji ber ku xerckiriya xêzkirinê ji caw, reng, firçe pir e, ew neçar dimîne ku kar bike. Hacra dibêje ku karê mamosteyî dike da ku xerckiriyê xwe derxe. Ew yek jî ji bilî ku karîn û enerjiyê wê kêm dike, wê ji xêzkirinê dûr dixe. Bi vê yekê jî behreyê wê lawaz dibe. Derê em dem tenê ku em pir bolê xwe rismê din û ser rismê bixebitin. Ji ber ku risim wexteke pir dirêj dixwaze bîtir sê saet çor saetan dixwaze. Fe ji ber vî dem tenê ye û ji ber ku em bêjin mesrûfî rismê jî bîtir e yanî em bêjin edewatê rismê ku rîşan e ku qelem in ku defter in tu bistînî hinekî bihalixî jî çêbîye. Fa bihane fe mecbûr in em hinekî karekî dî bera bikin. Fa ez niha ez karê mamosteligê dikim ji bo ku ez mutetelebatê rismê jî ew bikim emin bikim. Piraniya şêwekarên bajarê Kobanî nikarin demên xwe ji bo şêwekarî vala bikin. Ew dûrî reng û tabloyan di pêşeyên din de kar dikin. Şêwekar Mihemed Şehîn dibêje ku pirsgirêka herî mezin li deverê nebûna çanda kirina tabloyan e. Ku şêwekar neçar e li dahateke din bigere da ku debara jiyana xwe bike û bikaribe di şêwekariyê de berdewam bike. Di vir de seqafeta çanda em bên çanda ew ê a tabloya kesî îxtîna bike û bikirê pir kêm in Kobanî. Ji ber vê yekê em pir zorê dibînin. Heta em bes ne ser vê jî ser mawa de heta em tînin zehmetî tê de ye tiştê biha ye em nikarin bikirin. Di vir de çikî em pê diêşin yanî li vî zemanî bimeşe û hêdî hêdî wanî herê ez e bisekirim em nikarim kar bikim yanî. Bi rastî daxwaza me ino Desteya çanda me, kesên me, muesesatên me kanibin alîkar bin ji me re tiştekî bikin. Di çend salên dawî de hejmara şêwekaran ji nifşên nû li bajarê Kobanî pir bûne û gelek pêşengeh li bajêr hatin darxistin û tevî ku niştecî girîngiyê bi wan dike lê kêm tabloyên wan tên kirîn. Ridwan Bêzar, Kurdistan 24, Kobanî.